Herî ser milê xwe tu diwêjî. Ew ê tu dibêjî amade. Ew ê ser milan e. Herî zêde 700 750 metre. Em erebo wextê derbas dibin em kontrol dikin. Ema me ser vê erebê şek birin û tiştin tê de ye. Piştî me kontrol kir me hinek cebilxane tê de girt û hinek sîlahên tê de hene. Cebilxane fûzî hejmarê wan sû sê ne. Pênc bîsfêng in û sê sîlah doşka dew 2.7. Ev tişta tê de bû. Em wek hêzekê asayîşê ne em çavê me vekirine em ê tim bisehirin sebî tişt derbase milê Efrînê nebe.